Pêşengeh xurek û xwarnan li bajarê Amedê hat vekirin. Pêşengeh ji aliyê Amedêkarê pêşengehan Anatolyayê ve û bi piştgiriya navenda pêşengehan a Mezopotamyayê ve hat vekirin. Tamamdır başkanım. Di merasîma vekirinê de nûnerên saziyan, hevşeradarên navçeyên bajarê Amedê jî amade bûn. Her yek girîngiya dewlemendiya xaka Mezopotamyayê û bereketa axa Mezopotamyayê kirin. Bi erdnêgariyê heye em gerê lê xwedî derkevin Mezopotamya nav li ser e. Derekî qedîm e. Dîrokî ye. Gere em li vê navê xwedî derkevin çünkü medeniyet tamamê cîhanê di bê erdnêgariyê de belav ye. Piştî vekirinê helserokên şaradariyan û nûnerên saziyan pêk ve di pêşengehê de geriyan û xurekan tam kirin. Ji 46 bajaran kampanya beşdarê pêşengehê bûn. Xwediyê kampanyayan jî ji bo ku xurekên xwe bidin nasîn, her yek dewlemendiya bajarên xwe ji aliyên temên cuda ve vegotin. Em wanê hatine, em her sal têne Amedê. Pêxane wanê normalde zaten zanin têşta wanê meşhur e. Pêxane wanê, hingîvînê wanê, qaymeqê wanê, ondan sonra cacıqê wanê, qawut, hela, em hemû tiştê me gele me adiye. Ev pêxane jî navda Sîrîk heye, Mendê heye, Helis heye. Normalde ev giyayê navda jî heme têda yani ilac e. Ez hemêşa xudan dikem, hemêşa xudan dikem, hem jî hingvînê xwe bu tanıtıma wê, bu nyasîna wê tîne me Diyarbekirê, Vanê veya Doğoyê de heta Adıyamanê heta ve cihatçim. Hingvînê cilemê gêta te ku çi meşhûr e, baştaki bêjî tene cilemê gimet bêjî te hingvîn înayê an ne. Hingvînê me meşhûr e. Neden em cîloyê ne, em binê sumbî ne, çîçeka me, kulîlka me ya serîçiya heye, berçela me heye, ev e hingvînê wê ye. Nanê tîleyê û nanê qerej daxê em hatine, nanê qerej daxê ya, nanê kurmancî yanê edeta me ji bo misafiran nanê bi qîmet e. Em dixwazin her kes were bixwe yanê ji vî nanî orjinal. Arvanê ez dikim teştê evî dikim, hinek maya jî dikim na. û hevîr dikim temîz û em bi tîlê ve lê dixin, nanê tîlê em tîlê ve lê dixîne. Pêşengehê de 105 kampanya standên xwe vekirin. Her kampanya li ser dezgehên xwe xwarinên bajarên xwe çêkirin û îkramê hemwelatiyan kirin û firotin. Pêşengeh wê heta 13 heywanîsanê bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.